Lê ez ê niha werim vîdeowolekê ji we re pêşkêş bikim. Ji Şibata 2016 ve sala derbasbûyî hikûmeta Tirkiyê ragihand ku ew ê rê nede statuyeke Kurdî li Rojavayê Kurdistanê, wê qebûl neke ku statuyeke Kurdî li wê derê were avakirin. Hinek çavdêrên siyasî û çavdêrên serbazî di nav de jî hinek Kurd hene wiha dibînin ku hikûmeta Tirkiyê kar li ser wê yekê kir ku Efrînê ji beşên din yên Rojavayê Kurdistanê qut bike. Ew jî ji bo ku rê li ber Rojavayê Kurdistanê bigire, ji bo ku xwe negihîne Deryaya Spî û li wê derê statuyeke Kurdî neyê avakirin. Di vê vîdeo wolê de ku hevkarê min Xalid Cemîl amade kiriye, em ê behsa armanc û tevgera hikûmeta Tirkiyê li derdora Efrînê bikin. Herêma Efrînê li Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê xwedî pêgeheke cihekî stratejîk e, ji aliyê aborî û serbazî ve jî her wiha ji aliyê demografiyê ve jî li Rojavayê Kurdistanê cihekî gelekî girîng e, hem ji bo Kurdan girîng e, hem ji bo cihên din Tirkiye û Sûriyê jî devereke gelekî stratejîk e, herêmeke girîng ya Rojavayê Kurdistanê. Efrîn ji başûr ve bajarê Idlibê li aliyê wê ye û Idlib jî û niha dibînin şerekî gelekî giran li ser heye. Ew jî di destê Cebhet Nusra de ye. Cebhet Nusra rêkxistineke tundrew ya Îslamî ye hûn dibînin Efrîn ev jî Cebhet Nusra ye. Niha şer li wê derê gelekî îhtîmal e çêbibe hîn 100% ne diyar e. Lê Tirkiye dixwaze vê deverê bi dest xwe ve bîne. Çi bi îtîfaq çi jî bi êrişên serbazî. Li aliyê din Tirkiye ragihandiye ku ew ê Idlibê û navçeyên ser bi bajarê Idlibê ve kontrol bike û ji heştê vê mehê ve jî yanî berî du rojan artêşa Tirkiyê hêzên xwe şandine wê derê lê doh bi awayekî fermî ragihand ku artêşa Tirkiyê derbasî nava Idlibê bûye. Li başûrê Efrînê jî çiyayê Kurmênc heye hûn dibînin çiyayê Kurmênc jî li ser yanî nêzikî deryaya Spî ye li rojhilatê Efrînê jî Til Rifet heye Til Rifet heta niha jî di destê Yekîneyên Parastina Gel YPG de ye. Derdora Efrînê heye her wiha Ezaz heye. Ezaz Cerablus jî ew jî di destê hêzên opozisyona Sûriyê de ne. Opozisyona ku artêşa Tirkiyê piştgiriya wê dike. Ezaz e li ser sînorê Tirkiye li aliyê yanî Bakurê Kurdistanê li aliyê Eyntabê. Cerablus jî heye. Cerablus jî li ser sînorê Gilgamiş e ku ew jî di bin destê hêzên opozisyona Sûriyê de ye ku yanî em nav lê bikin opozisyona Sûriyê lê bi xwe artêşa Tirkiyê wê derê bi rê ve dibe. Piştî Ezazê û piştî Cerablusê li Rojhilatê Efrînê Kobanê û Minbic hene. Kobanê Dizanin di destê YPG'ê de ye, herêmeke 100% Kurdî ye li ser sînorê Bakurê Kurdistanê li aliyê din jî Sirûc yan jî Pirsûs heye. Minbic jî niha ji aliyê Hêzên Sûriya Demokratîk ve tê îdarekirin. Hêzên YPG'ê jî li wê derê hene. Ev sînorên ku bi bajarên din re digihîne Efrînê. Her li başûr jî bajarê Helebê heye yan jî parêzgeha Helebê heye. Ew jî di destê hikûmeta Sûriyê de ye. Di aliyê îdarî de Heleb yanî Minbic, Kobanê û Efrîn, Cerablus jî tê de her wiha girêdayî parêzgeha Helebê ne. Hikûmeta Tirkiyê jî wê yekê ji wê yekê ditirse ku Kurd korîdorekê vekin û ew korîdora Rojavayê Kurdistanê di wir re xwe bigihîne Çiyayê Kurmênc, ji Çiyayê Kurmênc jî xwe bigihînin Deryaya Spî. Tirsa Tirkî ya herî mezin ew e ku li vê derê korîdorek were vekirin û bi riya wê korîdorê Kurd yanî Rojavayê Kurdistanê heta Deryaya Spî were dirêj kirin. Ew korîdor wê riyê veke. Hinek çavdêr û şîrovekarên siyasî jî her wiha yên serbazî jî ku beşek ji Kurdan jî di nava wan de ne wiha dibînin ku Tirkiye dixwaze herêma Efrînê bixe bin dorpêçê. Ji bo vê armancê jî Tirkiye dixwaze korîdorekê veke. Ew korîdor bi dirêjiya nêzîkî 30 kîlometran be, wê ji Til Rifet dest pê bike heta ku digihê navçeya başûrê Efrînê, dibînin Til Rifet e, ev armanca Tirkî ye û xwe bigihîne û yanî ji Til Rifet dest pê bike hetanî 30 kîlometre dirêj bike heta ku digihê aliyê Efrînê, vê korîdorê eger bi dest xwe ve bîne, Tirkî bûye awahî li başûrê Efrînê jî, Tirkî ji aliyê Idlibê ve. Bi bahaneya şerê dijî Cebhet Nusra dixwaze sê bingehên serbazî li Efrînê, li Etmê girêdayî Efrînê ye, her wiha li Darit Ezze û li Şêx girêdayî Ezazê Darit Ezze û li Şêx Berekat sê bingehên eskerî li wê derê ava bike, ew jî girêdayî Helebê ye û bi wî awahî dixwaze korîdoreke nêzîkî 30 kîlometran ji xwe re veke. Bi pêkanîna vê planê, plana Tirkiyê eger pêk were, herêma Efrînê êdî bi tevahî dikeve bin dorpêçê û dikeve bin yanî êdî Tirkiye derdora herêma Efrînê digire wê demê xetereke cidî li ser Efrînê çêdibe. Belkî hinek ji we bipirsin eger Tirkiye herêma Efrînê bixe bin dorpêçe wê çi bibe yan jî wê Tirkiye çi bi dest xwe ve bîne? Îhtîmaleke ev pirseke gelekî girîng e di serê we gelekan de ev pirs hebe. Em werin bersiva vê pirsê bidin. Eger Tirkiye ew dorpêç pêk anî yanî Tirkiyên hedefên ku li gora xwe danîne, planên ku danîne eger hedefa Tirkiyê çû serî wê çi bibe? Şîrovekarên siyasî û yên serbazî di wê baweriyê de ne ku Efrîn ji aliyê Rojhilat û Rojavayê Kurdistanê ve bi temamî êdî were qutkirin. Taban ev jî xetereke gelekî mezin e. Wê demê ew statûya ku Kurd korîdorekê vekin û xwe bigihînin Deryaya Spî bi riya Çiyayê Kurmênc yanî ev Korîdor êdî bi carekê de tê qutkirin. Ew jî armanca sereke ya Kurdan e niha. Armanca sereke jî ya Tirkiyê ew e ku rê li ber vekirina vê korîdorê bigire ji bo ku Kurd yanî eger Idlib bikeve bin destê Tirkiyê di vir re Tirkiyê tê bi carekê de rê li pêşiya derbasbûna Kurdan ji bo Çiyayê Kurmênc ku xwe bigihîne Deryaya Spî êdî li wê derê qut dibe yanî. Tirkiye gihîşte armanca xwe eger wê demê ew kontrolkirina herêma Efrînê jî ji aliyê Tirkiyê ve gelekî hesan dibe. Belê ev vîdeo walla ku me ji we re pêşkêş kir êdî yanî sûretê operasyona Tirkiyê li aliyê Idlibê û qutkirina vê deverê êdî di serê we de bar dikim Zelal dibe eger Tirkiye ev bi temamî xiste bin kontrola xwe Idlib yanî ev mentîqe ji ber ku Cerablus jî bin destê Tirkiyê de ye, Ezaz jî bin destê Tirkiyê de ye, herêma Efrînê bi temamî tê dorpêçkirin û ji beşên din yên Rojavayê Kurdistanê jî tê qutkirin. Li gor medyaya Tirkiyê hêzên YPK'ê doh bi şev li ser sînorê Tirkiyê li Girê Spî gule berdane alî din yê sînor.